Maweyê çend heftiyekan e ev proje bûdceyê Iraqa Federal yê sala 2018 an di destê me de ye. Em wekû stafê abûr di nava bajar û bajarokên Başûrê Kurdistanê de digerîn û em bi hîratî li ser vî proje bûdceyê rawestiyayne heta ku bizanin bi çi şêwe û mîkanîzm hatiye danan. Şareza û pispor dibêjin niyazên siyasetmedaran û siyaseta welatan di proje bûdceyên wan de dihêne înîkaskirin anku careke din dihêne zivrandin. Eger te bivêt siyaseta welatekî bixwînî, berê xwe bide jimare û nisbe û rêjeyên nava proje bûdce û bûdceyên wan yên salane de. Dê bo te diyar bît ka hikûmet layengîriya kê diket. Şareza û pispor dibêjin bo bûdceya îsal ya 2018, hikûmetê li Bexda layengîriya Şîan bi temamî ya girtiye dest, anku bi rêjeyên gelekên mezin proje bûdceya hatiye dariştin bo sala 2018, proje bûdceyeke mezhebî ye di berjewendiya Şîeyan de. Em di bernamê aboriyê vê heftiya de dê du pirsa bi kurtî ken, belê bi dirêjî dê li dîf encaman gerin. Yek ji wan, erê rast e proje bûdceya 2018 ya Iraqê mezhebî ye di berjewendiya Şîeyan de ye û belge çi ye? Ya duwê, eger rast bît, em Başûrê Kurdistanê divê çi bikeyn heta ku bersiva vê yekê bidin di proje bûdceya Iraqa 2018 ya Iraqa Federal de. Ev dê armanca me bêt heta ku bersivê bi dest têxin, encaman jî dê ji hewa re ron kin. Bi xêr bin bo bernamê abor, ez im Bextiyar Ebdulezîzî. Di bernameyên raborî de ji abûr di nava bajar û bajarokan de dema me şîkariya bernameyê xwe dikir, me pirsa vê yekê bi bersiv înand. Bûdce di nava welatan de çi manayekê digehîne û çawan dihête danan? Îro em ê bipirsin, ew kesên ku bûdce didanin divê kî bin? Li ser destê kê divê dariştina bûdceyê û reşnivîsa wê bihête amadekirin û çi binemayek li Iraqê bi biryar bû bihête peyrewkirin, eva ku niha dîr bît ji wê. Anku hevdijiya niha di dariştina bûdceyê de hevdijî bît digel wî ketwarî û digel wî binemayî ku biryar bû bûdceyên Iraqê li ser bihêne danîn. Bûdceya giştî ya her welatekî tête texmînkirin, tête teqdîrkirin çarçovê saleka darayî de. Bo nimûne li Iraqê ji dûy êk heta ku êkî êkê sala dûyv de ku dibîne 365, 366 roj. Ewa li Iraqê tête kirin mixabin wekî çarçovekê yê yasayên yên zanistên darayî dûr e ji wan rênma û rêsa û yasayên girêdayî babetên darayî û xirvekirina dahatî û mezaxtina dahatî. Çunkî budce wekî tiraziyekê ye, mîzanek e. Layek layê dahatê giştî ye, layek layê mezaxtiyên giştî ye. Da ku balansek tê de hebîtin yan jî gelek cara dageran layê dahatî de ye ku pare zêdetir dimînte di nav destê hikûmetê û dewletê de, gelek car jî kurthênana tê de parê derdikevîtin zêdetir e yan jî pirtir e ji wî pareyî ev ê tê de di nav destê yê hikûmetê de bîte kurthênan. Ewa li Iraqê tête kirin dirist e nav lê budce ye. Lê ev budce çawa têtin û çawa tête parvekirin yan çawa tête mezaxtin ser wan sekter û biyavên aborî ser teq û çînên civakî li ser navçe û deverên cografya Iraqê bi rastî nedadperweriyeka êkcar zor ya tê de heye. Ya dirust ew e çunku babet babetekî aborî ye. Teamule li gel dahatî û teamule li gey li gel serwet û samanê miletî û teamule li gel dê çawa evê keya jîwar û jiyarê xelkekî pêtivî ye eger me zanistî vêtin bêguman vêtin kesêt abornas û kesêt profesyonal di vî biwarî de eve yanî budcê bidanin û. Cihê daxê ye li Iraqê çunku dewleteke ya hatiye danan, danana wê dewlet ne binaxê dewleteka tendurist bûye, dewleteka bêjîn siyasî bûye, armancêt wê armancê şikestin û zeîfkirin û pirpirtkirina xîlafa Uthmanî bûye. Lewa netendurustiya avakirina wê hemî binaxêt wê netendurustêt rabûyn. Êk ji wan binaxêt netendurust Binaxê aboriyê Iraqê ye. Wekî dî hemî bara pitir budce budceyeka siyasî ye. Piştî hingê dibîte ye eskerî û şinîka dibîtin aborî axir tişte hesab bo tête kirin dewleta Iraqê de. Şilayê ya muhîm nîne ku budce şilayê yanî strekçerê budceyê. Kanê te çend rêje bo çi danaye û bo kîrê danaye û te çawa divêt dahatê giştî anku te çawa divêt teserufê bi maliyetê giştî bikey. Li vêrê siyaset û boçûnên dewletê diyar dikin li vêrê. Ka tewecuha we çi ye, di piştevaniya kê bikin, pişta kê berdin, kîrê pitir terkîzê bikin, kîrê sistiyê bêxinê. Temamen tewecuhatê dewletê tê de diyar dibin. Felsefa wê ya siyasî tê de diyar dibîtin. Wexta mirov reqema dixînit, tecerud reqema nexînit. Wê nema rêjêt wana. Heykelê wê, strekçerê bûdce yê yê bi taybetî yê mezaxtinê li wê rê diyar dibitin ka dewletê berew kî ve çîn. Prensîbê serekî ku siyaseta Iraqê bi birêve çîn yanî ifteres tewafiq bîtin. Babetê tewafiqê ev e 34 salê diborî nemaye. Yê maye wek ku dibêjin tekrewiya maye. Êk teyarê siyasî li Iraqê ew ê desthilata destî de, maliyetê Iraqê destî de, dahat û mezaxtinê destî de, vêca boçûnê tu yê siyasî û felsefa wê siyasî ew e ya ku wekî dibêjin ya bi serhemî tişta de ya yanî destê xwe dana serhemî tişta û li dîv hez û felsefa xwe bi rê ve dibet û maliyetê dewletê dabeş diketin. Di encamê bernameyên şîkariyên aboriyên raborî encamên ku bi zeqî bi dest me diketin. Dihatin gotin ku bûdceya Iraqê ya sala 2018 an bûdceyeke mezhebî ye. Em dixwazin vê pirsê bi bersiv bînin. Erê bûdceya Iraqê ji projeyê heta dibe yasa. Li ser binemayeke mezhebî hatiye danîn yan li ser wî binemayê ku diviyaba Iraq li ser bi rê ve çiba. Binemayeke pêkhevkirina hemû pêkhate û aliyên wê. Ev yek pirseke encama wê divê bi belge be. Û eger ev belgeye êklayî be bi gotinên şareza û bisporan boçî bûdceya Iraqê ya sala 2018 an bi zeqî bi ronî bi aşkirayî mezhebiyeta şîe tê de diyar bû û kurd û sinneyên Iraqê hatine piştguh havêtin û mafê wan ji wergirtina behra xwe ji dahatên Iraqê hatine kêmkirin û hatine xwarin. Ev biryara bi mezhebkirina bûdceya Iraqê bo sala 2018 an li ser çi vedigere? Heta raddeyekê mezin gelek rast e. Gelek rast e. Bes ji ber hemî gava ew hindek tiştê qanûnî îlac dikin. Me ku bêjîn nûke bêjin Heşdi Şebî hindek Êzidiyê tê de, hindek Tirkmanê tê de, hindek Kurdê tê de, hindek yanî çend rêjeya kêm e jî bes her dibêjte te ev e ne mezhebî ye bes ew xwe desthelata wê mezhebî ye. Rêja mezin an jî bijîn hêza muheymin ya mezhebî ye. Heta vê gavê li Iraqê jî yek hizb cenahê yê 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 Ebadî û Malikî ew in îdara ew in dewletê birêve bin ew in siyaseta malî didanin ew in bahra parêzgeha û herêma didanin. Ji ber hindê sîfetê mezhebiyetê tê de heye em neşên ew dîkin em neşên înkar kên. Em hemî zanîn ku budca giştî ya darayî siyaseta dewletê ye bi zimanê jimara, bi zimanê aborî bo salekê. Ewa tête kirin ku projeya budca giştî ya Iraqê bo sala 2018 ji Civata Wezîran hatiye rewanekirin bo perlemanî. Ew e kanê sulta cêbecêkar, desthilata cêbecêkarê li Iraqê divêtin bo saleka dî çi biketin. Dîtina min. Dirêjepêdera ya piştî 16 Oktoberê ye, ew hêrişa leşkeriya Îranê ser Kurdistanê bi taybet Kerkûkê û deverên yên Kurdistaniyên ji derve îdara herêmê, ew leşkerkêşî û yan jî ew hêrişa ya eskerî û emnî û çek û teqemenî û top û cebilxana parîkariya welatekî hevsî hatiye ser Kurdistanê, pişka êkê ji qonaxa hêrişkirinê bû. Pişka duwê û ya girîngtir ew e ku hêrişa aborî, hêrişa diplomasî, hêrişa muîzkirin û lawazkirina hikûmet û xelkê Kurdistanê ji layê darayî û aborî ve dest pê kirî, ev hemî jî ya diyar û aşkera ye di qonaxê birgên budca giştiya Iraqê de eva hatiye nivîsîn û hatiye rewanekirin wekî reşnivîs bo Parlemanê Iraqê. Helbet bi rastî di navê budcê de tiştekê wisa nîne tu bijî ev budce li dîv prensîp û binemayên aborî û dadperwerî û yeksaniyê ya hatiye xemlandin. Budceya hatiye xemlandin di wî biyavî de pitir layengîrî bo layekî hatiye kirin ew jî çar navbera du kivana de layenê şîî ye. Bi dîvçûna stafê abor bo nav proje budceyê Iraqa Federal bi hejmar û şîkar û data. Hindek ji wan sekteran weke nimûne me wergirtin ku li jêr kontrola desthilatdariya şîî ye li Iraqê. Bi ronî û bi aşkirayî bi data û hejmar û kom û kûjmeyên pareyê ku hatine terxankirin bo wan. Di nava proje budceyê Iraqa Federal a 2018 an de amaje bi navê wan bajar û wan dezgehan hatiye kirin. Bi vî awayî hindek ji wan nimûneyan. Xercatên ser bi wezaretên nav proje budceya sala 2018 Iraqa Federal bi kûjmeyê hezar dînarî bi vî awayî ne. Hêza çekdariya Heşda Şe'bî ku ji 122 hezar çekdaran pêk dihêt, pêhtiriya wan bi rêjeyên herî mezin ji mezhebê Şîeyan e. Bi kûjmeyê trilyonek û 711 milyar û 629 hezar û 544 milyon dînarên Iraqî texmîna behre budceya wan kiriye di nava proje budceyê 2018 an de. Dîwaniya Weqfa Şîî bi kûjmeyê 457 milyar û 588 milyon û 29 hezar dînarên Iraqî texmîn û pêşbîniya budceya wan hatiye kirin. Kûjmeyê ku bû kolîja Îmam E'zem ku ew jî kolîjeke ser bi Şîeyan ve ye, di nava proje budceyê de bi ronî navê wê hatiye û ev bira pare bo hatiye diyarkirin. 17 milyar û 648 milyon û 8000 dînarê Iraqî. Kolîja Îmam Kazim bi kûjmeyê 15 milyar û 926 milyon û 475 hezar dînarê Iraqî texmîna budceya wê hatiye kirin. Bo bajarê Besra trilyonek û 305 milyar û 916 milyon û 100 hezar dînarê Iraqî behre budceya wê ye di nava proje budceyê Iraqa Federal yê 2018 an de. Bajarê Bexda du trilyon dînar û 748 milyar û 477 milyon û 369 hezar dînarê Iraqî bo hatiye destnîşankirin. Bo bajarê Zîqar 905 milyar û 214 milyon û 429 hezar dînarê Iraqî hatine danîn. Bo bajarê Diyale 717 milyar 880 milyon û 408 hezar dînar bo hatine terxankirin. Destnîşankirina behrebûceya bajarê Babil gehiştiye 847 milyar û 851 milyon û 815 hezar dînarê Iraqî. Bo bajarê Mîsan 476 milyar û 134 milyon û 551 hezar dînarê Iraqî beşa behrebûceya bajarê Mîsan e. Bo bajarê Wasit ji bajarê Mîsan pêhtir hatiye danîn. 565 milyar û 771 milyon û 204 hezar dînarê Iraqî behrebûceya wî bajarî hatiye destnîşankirin. Bo bajarê Necef 597 milyar û 528 milyon û 502 hezar dînarê Iraqî hatiye terxankirin ku gelek ji mezargehên Şîeyan dikevne nava vî bajarî. Bo bajarê Dîwaniye 547 milyar 287 milyon û 582 hezar dînaran texmîna budceya bajarê Dîwaniye ne. Bo bajarê Musenna 247 milyar û 802 milyon û 63 hezar dînarê Iraqî ne. Behre budceya bajarê Kerbela ku ew ji bajarên giring in bo mezhebê Şîeyan 547 milyar û 645 milyon û 228 hezar dînar behre budceya wan hatiye terxankirin di nava proje budceyê Iraqa Federal bo sala 2018 an de. Li hemberî wan xercên ku diviya bi hatibane diyarkirin di nava proje budceyê Iraqa Federal bo sala 2018 an. ku dikevin bin kontrola Kurdan yan Sunneyên Ereb li Iraqê bi vî awayî bûn. Bo bajarê Kerkûkê ne bi ronî ne bi aşkirayî yek dînara Iraqî nehatiye terxankirin. Bo bajarê Mûsil ku li bin destê DAIŞ hatiye rizgarkirin hîç dînareke Iraqî bi ronî bi aşkirayî bo navê bajarê Mûsil nehatiye terxankirin. Li ser navê bajarê Selahedîn ku ew jî bajarekê Sinnenişîn e li Iraqê, hîç dînarek bi aşkirayî bo wan nehatiye danan. Di proje bûdceya sala 2018 Iraqa Federal bo bajarê Enbar behsa diravê Iraqî nehatiye kirin ku bo bihête xerckirin. Şingal dikeve nava madeyê 140, zerarmendeka geleka mezin e ji destê DAIŞ. Yek dînara Iraqî di proje bûdceya Iraqa Federal a 2018 an de bo wê jî nehatiye destnîşankirin. Ewana yanî bûdceka taybet ya wana bo parêzgeha yanî birî tenmiyet eqalîm çi bû cidî nînin. Vêca navê parêzgehê di herêmê jî wek nivîsî parêzgehê di Herêma Kurdistanê. Hemî bûdce yasa bûdce her sal navê Herêma Kurdistana bo bêyî Bêyî ku bêyî navê parêzgeha we dîsa dabeşkirina rêja ser herêmê jî negotiye bo herêmê xerê bo parêzgehayê dana li dîf nifûsî nifûsê wa teqdîr kirî. Nifûsê ne yê me yê me yê ku îhsaet me an jî ku heta yanî îhsaatê te ev ê înfazîya întîxabatan ne û yê te wa jî zêdehiya sukaniya salane ew jî nekirîne tê de. Ji ber hindê ev rêje wisa kêm bûy we dîsan parêzgehê dî ku pêtivî avakirinê ne ew jî dîsayê dîr ê xistîne. Rastî eger egera heger em nizanin ku çi eger heye çunku çi îşaret jî nedaye ku dê mîzaniyeka taybet bo van çar pênc mihafazê sinî ê te danan. Ji ber hindê ev tam û ev bêhna wekî dibêjin ya Ya bertengiya an ji ji mezhebiya siyasî yan ya dînî tê de diyar e. Mixabinî ve li Iraqê tête kirin biyavê belavkirina budcê de carê budce tête belavkirin bo gihandina peyameke pitir xizmetkirina xelkê Iraqê ye. Xelkê yê sivîl û sade û fermanber û ne fermanber û yê baladest û xelkekê hejar li hemî cografya Iraqê. Carê ev e xalek e, xaleka ya ya dadperweriya belavkirina budceyê ye. Xala duwê û egera duwê çarçovê budca ya tawarî da bîtin, çarçovê budca geşepêdana herêma da bît, çarçovê wî qerên derekî bîtin ev ê Iraq werdigirîtîn bo pir pirkirina kur tênanê. Viya bîtin pişka şêrî ji wî parê têtin nav gencîna giştiya dewletê, bi wa devera bîtin ev ê pitir pêdivî pê heye. Bo nimûne heke em sehkêne li ser astê Iraqê, Deverên taze rizgarbûyî ji bin destê DAIŞ ku ev e sê çar sal e bêbehr in ji wergirtina budceyê û ji xizmetguzariya û ji projeyên yên stratîcî û projeyên xizmetguzarî. Deverên yên deşta Mîsil, deverên Şingarê, deverên dewrûberên Kerkîkê, senterê bajêrê Mîsil bi xwe, deverên parêzgehên Neynewa û Rumadî û Salahdîn ev e hemî ew dever in ev ê ku pêdivî parekî hebin bo dubare nîjenkirin û avakirinê lê hikûmeta Iraqa Federal her ji ber wan eger û bihaneyên ku Siyasî ye ne hind li dîv hez û viyana wa kar dikin yan jî ne hind hevpeyman in gel wê desteya biryardest di navbera du kivana de li destpêka yan jî li gopîlka hikûmraniya Iraqê eva ku civata wezîran birêve dibetin. Ji ber hindê jî qedr layenekê hatiye kirin û layenekî jî bi rastî parekê mezin yê bo tête terxankirin û dadperwerî tê de nahêtin em em dadperwerî tê de nabînîn. 935. 0 0 5 1 100 100 ana teqsîmiyet îcmalî bike yek yek sê ne. Dijayetiya Iraqê li ser berjewendiyên aborî yên Başûrê Kurdistanê û destkeft û şayisteyên wê di nava samanên Iraqê de bi giştî heta ku negihin destê wan bi vî awayî ne. Rêge çare çi ye û çawan diviyabe Kurdistan xwe hazir bike, xwe amade bike heta ku bersiva vê yekê bide? Ev bi gotinên şareza û bisporan beriya ku em encamê dawiyê diyar bikin dê ron kin. Kurdistanê hind şiyanê heyîn, hind. Jêderê teyîn aborî, hind jêderê dahatiyê teyîn. Tenê rêvebirineka zanistiyan e. Me plan hebin em rêja gendeliyê em kêm keyn, ew mefrûz em nehêlîn bes heleqe bi tedrîc em kêm keyn. Em bo nimûne ew mezaxtinê ku ne cihê xwe de em nekeyn, bin dîwar nemînin. Yanî em da da bûdca me ya nefeqata kêm bibît. Evroke em it mihtacîn du pêngava pavêjîn de em bişên ji vê qînaxê jî bi selametî derbas keyn. Yek rêzî û yek helwîstî ku ew binyatê hêza me ye bo hemî teamulêt navxweyî û dewlî û mehellî ya duwê ev e ya ku hikmet ji bin rehma hizba derkevît bibîte hikmeteka muessesatî ya profesyonal ya li ser binaxekê zanistî bête avakirin, dahat û serwet û mezaxtin hemî şefaf bin, wê gavkê em dê şeyn dîsa pêgehê xwe hêz êxîne ve hem li Bexda hem li navçê Xirê. Em zanîn ku Herêma Kurdistanê qeyraneka darayî û aborî de nalîtin, qeyraneke dirêj bû ji 2014 heta nûke li ser hikûmetê û li ser xelkî jî. Bi wê yekê ku kêmtirîn zerer û ziyan Herêma Kurdistanê ji vê hawkêşê derkevîtin, diviyabîtin sê tişta li bêş çav wergirîtin. Ya yekê, dirêjepêdanê bi danûstandina digel Hikûmeta Iraqa Federal biketin, bi wê yekê ku girîntîkirina destveînana hemî mafên darayî û şayisteyên yên kevn û nî yên xelkê Kurdistanê ji Iraqê. Xala duwê ku xala giring e, diviyabîtin Hikûmeta Kurdistanê ya berdewam bît li ser wan çaksaziyên aborî ev ê li nav Kurdistanê dadiketin, bi taybet biya vê nehêlana bindîwar û dumûçe û mezaxtiyên bêbinema û mezaxtiyên bêmifa ev ê li nav Kurdistanê parekê mezin bo hatiye mezaxtin. Xalasiyê Hikûmeta Kurdistanê berdewam bît li ser wê siyaseta serxwebûna aborî eva ku qonaxa 2014 de ragihandî ku hemecûrkirina jêderên dahatî bo Kurdistanê piştbestin bi tenê li ser sekterekî nebîtin. Çunkî em zanîn ev rike petrola Kurdistanê bi rastî li astê 650 heta 700 hezar bermîla rojane hate firotin ya bûye nêzîkî 250 heta 300 hezar bermîla û ev jî parekê gelek kêm e. Ev ku ji mê pareyê tête destê Hikûmeta Kurdistanê behra ya mûçexora bi tenê tê danîne. Ji bilî ku tu parê projeyên yên xizmetguzarî bide yan projeyên stratejî bide yan pişkekê ji parê wan kompanya bide ev ê li Kurdistanê biyavê weberhênana petrolê de kar bikin. Heger parê xwe wernegirin renge li paşerojeka nêzîk paş vegerînekê bikin biyavê derêxistin û firotina petrolê de û barê Kurdistanê girantir lê bitin. Lewa diviya bîtin Hikûmeta Kurdistanê qonaxekê û qonaxa bilez danûstandinê digel Hikûmeta Iraqê biketin, fişarê bixte ser wan mafê xwe yê darayî jê wergirîtin. Ev jî dê bi du rêgayê te kirin. Êk, înana ya civakê nîvdewletî û etfa ya zilhêza û UNê bo Herêma Kurdistanê ku mafên darayî û şayistên xelkê Kurdistanê bihêne girîntîkirin. Du, Êk helwîstiya hemî tex û çînên siyasî yên Herêma Kurdistanê li wêrê, partên Kurdî ev ê li Iraqê di çarçovê parlemanî de yan jî di hikûmeta Iraqê de kar dikin. Heker hemî êk helwîst nebin, mafê Herêma Kurdistanê dihête xwarin û bi rastî jî metirsiya li ser hey. Lê heker dagêranê nekin, hemî êk helwîst bin, hemî êk mewqif bin, Herêma Kurdistanê dê şêtin Wekî salê çûyî pişka xwe girêndî ketin 17 sadê û dê şêt fişarê jî xiste ser wa ku ew rêja tête nivîsîn yan jî rêkeftin li ser tête kirin bi şêweyekê baş bo Kurdistanê bihête firêkirin. Lê heker em pirt û pena bîn yan em ji berêk çûyî bîn ez li wê bawerê me Iraqa Federal dê îstîqlala vî mewqifê lawaz yê hikûmeta Kurdistanê ketin. Eva tête nivîsîn û tête gotin jî nîva wê jî nahête dan û zerermend û ziyan vêkeftiyê êkê welatiyê Kurdistanê ye. Ji ber ku piştî sala 2003 rizgarkirina Iraqê û dubare danana sîstemên wê bi temamî Iraq bû Iraqeke tewafuqî anku her biryareke stratîcî ya çarenivîsiya êklayî bihête dan divê bi tewafuq bît. Dabeşkirina dahatan divê bi tewafuq bît anku bi hevbeşî û pêkkirina layenan bît. Birêvebirina welatî divê her wisa bît. Lê niha Iraq Iraqeke pert û belav e. Iraqeke bi zorîneyê kar diket. Mafê kemîneyan dihête xwarin. Di proje bûdceyê de ev yeke bi wazihî bi zeqî diyar bû. Ji ber ku di proje bûdceyê de berjewendiya aliyê şîe bi hemû royekî û rengekî û şêwazekî û şêweyekî ya diyar û ya berçav e. Ji ber vê yekê Kurd yê hatine paşguh havêtin. Sinneyên hatine paşguh havêtin. Bajarên hatine rizgarkirin bin destê DAIŞ yên hatine paşguh havêtin. Pêşmergeya hatiye paşguh havêtin. Û Kerkûk ew jî hatiye paşguh havêtin. Tenê bajarên naverast û xwariya Iraqê ku şîe mezheb in, bi zeqî bi ronî navê wan yê hatî û budceyên bo hatine destnîşankirin anku tewafuq li Iraqê nemaye. Di proje budceyê de parastina berjewendiyan li ser binemayê zorî neye. Ev encamê ku em gehiştînê bi şîkariya gotinên şareza û bisporan û wan data û datayên di proje budceyê de li ber destê me wekû stafê abor keftîn. Ev xala êkê ku me got em ê bersivê li ser înin. Xala duwê ya ku divê bersivê li ser bidanin dê çawa bersiva Bexda den. Bi gotinên şareza bisporan bi temamî ku kok in û niyaz in li ser vê gotinê, li ser vê encamî dibêjin em ê tekezê bikin ji gotina xwe. Divê êkrêziya mala kurdî bihête dirustkirin û binema û esasê êkrêziyê bihête konkrîtkirin heta ku li Bexda bişên bersiva vê dijatiyê bideyn. Ev yek. Dudu, dibêjin eger ev dijatiye jî nema, Iraq dê li ser dijatiyên xwe yên din ya berdewam bît û dawî dijatî nabît li ser pêgehê aborî yê Başûrê Kurdistanê. Ji ber vê yekê divê em nav mala xwe dirust kin û dahatê xwe ji nav erdê xwe bi dest bêxîn û êdî nemînîne li hîviya dirêjkirina destê harîkariyê û hinartina budceya Iraqê ji Bexda. Weke behre beş bo budceya me ku mafê me ye, ew ê her bixwin û ew ê berdewam bin li ser xwarina mafê Kurd, ji ber ku ew zorîne ne û ew biryarê diden. Tewafiq li Iraqê nemaye. Êk rêziya mala me û dirustkirina dahatên me dê baştirîn encam bît û dê baştirîn bersiv bît bo Bexda. Ev encamê dawiyê ji gotinên şareza û pisporan ku di bernameyê aboriyê vê hefteyê de bi dest me ketin. Ta aboreke din û babeteke din û şîkariyeke din ya aborî di nava hevkêşa me de her şad bin.